Azad Osman endamê Encûmena Xwecihî ya Efrînê ji Efrînê li gel min e. Kek Azad xêr hatî. Nûçeyeke bi lez hema bêje min pêşkêş kir di headline de erdhej çê bûye. Hûn qet bi erdhejê hejiyan yan hesiyan yan na li Efrînê? Dema we xweş be. Erê berî vê bi çend deqa erd hejî e lê sivik bû. Li cem em li gund bûn sivik bû. Belê. Hûn pê hesiyan yanî ti zerara wê çêbû çê nebû kek Azad? Li gor ku tu agadar. Na zirar tune bû. Na zirarê xwe tune bû ji ber ku sivik bû li cem me. Aha 3.8 bûne 3.8 heta ku gihiştiye we îhtîmala hêdî sivik bûbe. Werim ser meseleya me, meseleya şewitandina daristanan û daran li Efrînê kek Azad. Ev van demên dawî de bi taybetî di van rojên dawî de ew gelekî têne şewitandin daristan. Zanyariyên me dibêjin erebên hawîrde yanî erebên ku hatine li Efrînê hatine bicîkirin dişewitandine. Tu çiqas agadarî ev mesele çi ye? Mamoste dixwazim tiştî xwe yo bikim berî ew di van mewduayê kevim. Li Efrînê 52,000 hektar ew dorê ew dibên yanî hirşê tebîî yanî ê bi dorê biçûk. Em vê re dibên kelem, bi Efrînê dibên kelem. 52,000 hektar e û heva ji ew ê ji tebîa hatî yanî ne xelkê çandî bi xwe derketî ji bi hezar salan û hemberê yamancê 58,000 hektar heva ev jî hiraşin lê xelkê çand. Yani ji salê di heftî û heta niha hat çandin, yani xelkê çand. Yani ferq nêzîk ji hev. Ev salê di berê, salê di berê ew em dibên ê çandî, ê mirova çandî, wîzareta zîraa çandî ev dibin dar, darê mezin. Ev çend sal in wa darna qut dikin, dibirin. Wa darê dirêj dibirin, dibirin. Yani em karin 80%, 85% ji wa darna hat birîn. Yani wa darê dirêj id bi deste hatine çandin. Ana hat dubê ew hirşê ew bi darê biçûk em vê dibên şûceyî re yani nabê darê mezin biçûk e ana ser ekranê jî tê xuya ev ne darê biçûk in ev fêdê jê nabînin qutkin dişewtînin ji bo komir bê. Aniha di Efrînê de kîloyê kîlo yani her yek kîlo komir yani nêzîk 35 wereqaye yani nêzîk 8 dolar 9 dolara ye yani. Û ev jî hejmarek gelek mezin e. Ji ber wê xelkin hene eger hinek em dibêjin hinek dibêjin ji ber fiqare bûne ew xelkê di kampa de ye û xelkî di kampa de kar îş li pîşê tine ne derin we karî dikin we darna dişewtînin gi bi komir kin. Ev ne ji heqê we yani eger gi kî bê ew muberrirê xwe çi bê ne yani ne ê wan e. Ji ber wê niha bû di isbû yani di hefte ne niha we darna dişewtînin ji ber komir bê. Tiştê ji wê muhimtir yani çar çi çar cihene vê re dibên cî komirê çê dikin. Yani wek melek mezin e tê de komirê kom dikin û dikin kîse û difirûşin. Yani ê biçûk bi tenê mestir mestir. Yani tiştekî mu menhec e. Yani va xelkî dibên em dibên ew Kî li pişt wê ye kek Azad? Kî li pişt vî tiştê mumenhece tu dibêjî yanî bi sîstematîk plankirî tê kirin. Tucar in, hêzên eskerî ne, kî ne yên ku li pişt vî vî karî? Anha yani dibêjin dibên xelkî medenî ne sivîl in lê bawerî min na yani meslehetek li pişt heye û mesleheta ticar mezin hene bes tiştê ez dixwazim xuya bikim ne bes di Efrînê de Efrînê û Ezaz her vi derna çi ticar mezin hene ortaqê wan şirîkê wan illemê cîhetek eskerî ye kes nikane ticaretiyê û alvêrê bike eger cîhetek eskerî ne pê re bê yani şeklî mubeşer pê re bê ya li pişt tesîlata jê re çê dike û pere alîkar dike. Yani tiştê dibe ticarin mezin yani em dibêjin yani heşt nehe dolar yani kîloyê komirê bi ê tek tek yani bi cumlê em bibên tople belkî kêmtir bi pênc lê hejmarek mezin e yani ne hindik e. Yani qezencek mezin e û baweriyê min wane dişuxulin ya wane dişewtînin wane dikin nîvî wê nabin kêmî nîvî jê re dimîne lê kirina mesderek yani pê jiyan kin. Li ku derê difiroşin vî komirî? Eger bû ew darên hatine şewitandin bûne komir li ku difiroşin? Da dixin li Efrînê, li derdixin Idlibê, li gidero cihê jê komirê biraştinê ji bo biraştinê malan çê dikin. Komirê başqe çê dikin manê nêrgile. Û tiştê din hazir dikin ji bo tiştin din yani ez nizanim belkî çi karî pê dikin yani. Lê di Efrînê de ê me tiştek heye xelkî me Efrînê bêrînê dişuxile em komirê ji bêrînê çê dikin. Em çê dikin ji bêrînê yani zirarê em bi êzinga nakin em zirarê bi dara nakin. Û wan ji zeytûnan ji paşmayên zeytûnan ji paşmayên zeytûnan û çê dikin. Belê, belê. Baş e. Baş e, qet xelk gelî nake. Hûn weke Encûmena Xwecihî ya Efrînê, weke kesayetiyên li Efrînê, siyasetmedarên li Efrînê, qet hûn behsa vê mijarê nakin, naçin li van gilî nakin ji bo ku hêzên Efrînê hukm dikin vê yekê rê li ber bigirin? Wala mamoste sualê te cuda ye. Na rojê selef me digot belkî agir vê dikeve yanê hovîn dibe germahiyê de agir çê dibe. Yanê dîfa medenî dîfa medenî wê xwe rîporta xwe derxistibû berî bi du roja neh agir vê ketibûn. Baweriyê min yanê ne mustana yanê hinek agirin hene yanê ne ne mumenhec in çê dibe lê em pê hesîn tiştî reco dibe a niha na mumenhec ez niha ji wir têm yani ez nêzîk reco bûm ez çûm gundê şorbe ez çûm gemrûkê tezî hebû em fitilîn li wir agir hebûn yanê li wir cih heye yanê komirxane çêkirine yanê tiştekî mumenhec li wir çê dibe ji ber wê wextê me bîstî ew resim gîştin me û vîdeo gîştin me Ez çûm cem cîger serokê Meclisê Efrînê Staz Mamoste Mihemed Şêx Reşîd min vê re got ahnaye got temam rêpor ke em hazir bikin em rojê duşemê em ê bi walî re rûnin bi walî re sûre dikin min got temam min jê re hazir kir lê min rêporek Duşemê yanî sibê kek Azad yanî Tîlafê re yanî sibê hûn ê vê raportê bidin waliyê Tirkiyê walî bi xwe li ku dimînê li Ezazê dimîne yan Li li ku ye walî? Walî Efrînê. Walî xwe li Efrînê dimîne yanî. Cihê walî li Efrînê ye. Hûn ê herin sibê hûn ê bidin. Xwe vêrin ji bo çarekê bibînin. Û duho jî serokê Tîlafê Hedîl Behra min jê re şand. Wî jî got got eva mu menhec bê lê eva agir vê dikeve. Min got na. Min got ez dixwazim hûn ke Tîlaf karî xwe rabin hûn xelkê bişînin pirs kin eger mu menhec lê na. Bes ev wecbê we ye got temam yanê du û ji min re cab şand got temam ez ê se bikim em kanin çi bikin û çawayî biskinînin. Bi rastî mişkilak me heye mişkilê me meclîsê Recoyê ya Bilbilê ya Efrînê yani hazirtî me ji agirê re tune ye. Yani mueddat ew mueddatê mezin û kanibin rêka vekin û kanibin pêgîn tune. Em cîhetê rastî bi tenê kar dike û gelek spas jê re Dîfaa Medenî. Dîfaa Medenî gelek xebatek mezin karî dike. Komsipî rêxistina komsipîyan. Yani karî me gî hew dike yani bi rastî. Em spasî wan dikin lê bawerê min ew jî hin dike yani divê em alîkar vê re bin em ke meclîs vê re kar bibin hikûmê muweqet vê re kar bikin em muedata jê re hazir bikin ki kanibe dûrî xwe Belê. Zêdetir û baştir. Qet kesek, kek Azad, qet kesek ji ber şewitandina van daristanan hatiye girtin? Heta niha min nebîstî kes hatî girtin. Û ev jî ciyê işgalê. Işgalê di ku de ye? Ev na yani ev na mumtelekat amên wek dibên ê hikûmetê. Ti cîhet resmî xêrî meclîsê tune ye. Yani eger ew bê cîhetek resmî bê yani melikê xas bê yani ê sivîl bê ê xelkê bi xelk konê here geliyê xwe bike. Bes ana kî kî here bibe ev caya Çoyê gewr e, çoyê reş e, yanî kê bibe kî xwediyê xwe gikone bê herê mehkemê, mehkemê eskerî ya medenî rîporkê biqedmînê, talebîkê biqedmînê, no etîda ser mûte. Ev jî Edî bû barê we kek Azad, edî ev bû barê we, edî bû barê we mumtelekat yanî milkê giştî bin jî edî hûn encûmena xwecihî li wê derê ne gerek êdî hûn vê yekê bişopînin yanî Belê, belê. Em niha em yani ê xwe dan li qê bike em meclîs in û em munezemetê yani munezemetê medenî ne yani sivîl dibê em we karî bikin. Ana em ê alîkar dikin yani çi dere hene me deriya giya xist gem konibin. Berê berê cîhetek başqe hebû tabiê zîraa bû yani ehraş Tabiê zîraa bûn. Min roja pêncşemê min serokê mesûlê zîraa di Efrînê dî Doktor Silêman. Min pê re got min got ev mesûliya te ye doktor divê tu jî yanî ew bikî yanî bixebitê tu çi kane bikî em biskînê got temam. Got em sekinîne yanê em lîqakî çêkin ge em dermankî çarekê jê re bibînin gi va ew girina Heyf e bi rastî. Yanî milkê giştî be jî milkê şexsan be jî di encamê de di encamê de daristanên Efrînê ne yanî çi ê kesan bin çi jî yê giştî bin yanî ez dibînim bi rastî dilê mirov cîgera mirov dişewitê dema ku dibîne ev daristanên Efrînê têne şewitandin. İnsan nikare tehemül bike. Bi rastî dara me mamoste ji ber ku yanê yanê eger milkî te dest bi ser din çend solik du du tê bistînê. Eger tu di hepsê kevê çend rû rijû yanê înî ki solik tê berkevê. Lê va darê were qutkirin were şewtandin bi salan venagerê. Ev tiştê dilî me re dişewtîne. Belê. Gelek spas mala te ava. Hêvî dikim hûn bigihên encamekê û vê meseleyê sar lê nenêrin, berdewam bikin. Gelek spas Azad Osman endamê Encûmena Xwecihî ya Efrînê ji Efrînê mîvanê bibû. Spas ji we re û ji va îhtîmamê hûn dikin re.